Navê min Hesîna ye û paşnavê min Guler e. Xwedê nayê bîra me çend salî me. Kîmlika me heye. Jiyana me pir zor û zehmetî derbas bû. Em li gundê Çinarê bû Xwedê min li wir daye. Yanî li gund daye. Jê digotin Dûzkoyê. Îja ku em hatin hema li aliyê Bismil em mezin bûn. Em gundê Bismil mezin bûn. Zarokê min li Bismil gundê Bismil Xwedê da gund bû ne na Bismil bû. Li gund Xwedê da û îja ku em me rakirin û 24 saeta nemînin herin şivê derî û derin ku herin. Şeş heft 6-7 mal me rakirin ji gund. Got herin 24 saeta nesekinin herin em rabûn rabûn em ji gund rabûn em hatin em perîşan bûn ku çê bi Diyarbekir em wek bû pir zor bû pir zor û zehmet bû yanî ku min ew kirin Hatin avêtin ser mala me çarê serê sibê de bû. Min jî min got law xatirî ku çi ew bûye. Got serê min bin guhê re moqê xistin diranê min giş şikandin. Her dirankî terî dibê ew kî ye. Diranê min giş şikandin remoq li hewşa me bû. Serê min bi guhê re moqê xistin li me xistin. Û îja ku me rakirin û 24 saeta nemînin herin şivê derî û derin ku herin. Him jî hatin Diyarbekir, kuçê Diyarbekir ne xanî hebû ne tişkî hebû heya me xwe bi cî kir ew kir zarokê min hûrik bû. Zilamê min jî girtin, hevalê min girtibûn. Yanî zarokên jî kûçik bûn em hatin Diyarbekir. Em hatin Diyarbekir, em Diyarbekir yanî ku ew bûn yanî pir zor û zehmetî em derbas bûn. Pir zor û zehmetî me dî ew çaxa ku her kes gundan rabûbû, her kes hatibûn Diyarbekir. Yanî ê çûbûn başqa ku bajarê din a. Çûbûn Îstenbul, çûbûn Antalya, çûbûn wan bajarê din a. Em hatin Diyarbekir, me got min narin cêkî de. Em ê Diyarbekir bin. Em li vê derê man, me li vê derê ku em zarokên min mezin bûn, zarokên min çûçik bûn. Ê min ê biçûk ez wîka biçûktir bû, ê di salî bû. Biçûçik bû. Roja ku rabû ku em hatin jîn û jî ew pir zor û zehmet bû. Me pir zor û zehmetî dî. Ê ka zarokên min çûçik bûn û ê min ê mezin Umer bû. Umer jî ne li vir bû. Ew jî çûbû mala wî li Mêrsînê bû. Ew çûbû Mêrsîn. Û ez û van zarokan li vê derê bûn. Em li vir bûn û rabû ku em min îş dikir, ez diçûm gund, ez diçûm gund min bexçe datanî, tişta datanî. Ez sê sala li mala bavê xwe raketim. Û me bexçe datanî ew datanî min tanî îdara zarokê xwe me pê dikir em wê derê em dihatin diman. Yanî nediştin em li xaniyê xwe jî bisekinin. Da tim davêtin ser ser xanî tim ew dikirin. Nikaribûm di malê de jî bisekin. Roja ra em wî hawî me ew ka xwe Me derbas kir, wa diha hemdê Xwedê zarokên min mezin bûne, ji xwe re îş mîş dikin, ew dikin. Û îja ku ez ê qatilmîşî nav dayika bûm, dayikê aşitiyê nem. Hem dayikê aşitiyê nem me rabû me li li Quşiyolê me xwe zincîr kir. Me xwe zincîr kir, me girt. Xwedê nayê hişê min 15 16 sal heye. Herêm 15 sal heye. Ma tu hişê min de re na. Xwe tişkî di aqilê min de namîne kî. Tu hişê min de re. Herê 15 16 sal berê heye. Û em li wê derê ku me rabû me girtin me me xistin hefsê em di hefsê de man. Çi rojî em di hefsê de man. Ez û yanî em 20 û. Pêş dayik bû. Em di hefsê de man û û ew kirin dêmer ku çi rojê me qediya me anîn hatin mehkemê. Me li mehkemê me berdan û em û dayik yanî em dayik pir bûn. Em tev de bûn. Yanî rast bêjim îskence me nekirin ema me ser niga pir hiştin bi sê çar roja heya ku me heya me xistin nekir me tewqîf kirin. Nana îskence me nekirin. Îskence nekirin hema pir zor û zehmetî me dî. Yanî û me yanî tedî ku ew kirin me tewqîf kirin ew şev em çûn hefsê werî zor û zehmet bû me got ka terî em ê ça bikin. Em ê yanî tedî ku ka zarokê me li mal in û me jî girtin em digirt hefsê de me xistin hefsê. Me xistin hefsê, em di hefsê de man, em jî sade guhê me li malê ye, em dibê ka zarokê me ka çi dibin. Ê rabû ku me birin çûn mehkemeyê îja got got çima yanî terî me got me sûc nekiriye got we rê girtibû. Me got me rê girtibû yanî wesayîl min qelbiyana jî min hîs nedikir. Min got, min got min hîs nedikir. Min got çikî ku em barişê dixwazin, em ji bona wekeviyê dixwazin, ew kê dixwazin, hûn me digirin. Hûn me digirin ew dikin. Wele got ka got ka tu jixwe yaziya te jî tune. Erê mala min got yaziya min tune ye. Tune ye ma em Em ew kê? Em barişê dixwazin, wekeviyê dixwazin, îsanetiyê dixwazin. Em dixwazin yanî ku terî bese vî şerî. Ka yanî dîs şer berdewam e. Va îsal çend sal e dîs berdewam e. 17 sal e lawkê min di hewsê de ye ew jî girtiye û bavê wan hevalê min jî revin û di hewsê de bû ew bû. Anî va 20 çend salî qediya. Carkê hat berdan tekrar wî dîs girtin. Wî girtin her hasil 25 salî zêde qediya di hepsê de. Yanî hema ku çi qasa çend sala ku sê çar sala li derva ma û dîs tekrar wî girtin gotin wê wê ew kir. Eynî telefon kir. Deh deqa me re xeber de deh deqa me re xeber de. Îja ev ya bavê wan 20 deqî telefon dike. Heftê carkî telefon dike qîza. Ê berê berê weke du cara heftê du cara dikir jê pêvtir bû heftakî. Got yanî em baş in got ebûqat hatiye ba me got min pêr xeber daye got yanî baş bû got zana baş bû. Terî berê nexweş bû wele wek du meh sê meha nikar bû rabûna ser xwe jî nigê xwe jî nika bidana ber xwe. Di erebokê di wî tanîn. Ji anaka dibê waz piçkî ser niga ketima. Yanî terî ew ku kirêjlemeyê ê qelb qelbî wî di cara ku ancû bûye ê yanî nexweşî pir in û îxtiyar e wele. Yanî ji min mestir a, deh sal ji min mestir e. Ez çend salî me nizanim. Ew di wexta Atatirk de Xwedê daye. Wexta ku cana pîra me digot wexta Atatirk Xwedê me wî daye. Wele zilamê min tişkî jî nekiriye. Zilamê min tu tişkî jî nekiribû û hat û wî ji malê girtin birin çûn keleşkoka ku me li ser navê wesîqe kirîbû. Û dil nexwaza bir pê berda ew kirin hinda mobîlê pê berdan û wan fîşeka top kirin xistî wî re bin û tu tişkî jî nekiriye. Wellahî tu qet heye na tişkî jî nekiriye. Ana îsal çend salî hewan te de Xwedê hiqûqê wî wenda nekir. Hewan te di hepsê de ye. A. Yanî ku birin ji xwe re pê berdan û wan fîşeka top kirin xistî wî. Wî wer nekir, wî nefê ne. Wellahî bi wê Qur'ana ezîm keleşkok ji xwe ser nivînê me bû hate rastî birin çû. Ê li Keleşkok jî wesîqe kirî bû. Berê terî mere wesayî sîleha wesî wesîqe dikir. Me wesîqe dikirin. Keleşkoka wesîqe kirî bû. Hatin girtin birin. Birin pê berdan û xistin sta û wîsa çend digot çend salî wî ye. Qethiyen destê wî pê nebûye û ti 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 ewkê jî nekiriye. Ti tişkî jî nekiriye û gur de wan te di hepsê de ye. Ha. Ne guneyek. Naqisa me ka ma me bernadin. Yanî terîk diz bin. Ê ku dest davêjin namûsê xelkê ew dikin ewana berdidin. Wele me bernadin. Yanî em em wekheviyê dixwazin, însanetiyê dixwazin, em em ewkiyê dixwazin, em ne yanî em ne tişkî ku bêjin ku yanî pîsîtiyê em dikin. Em însanetiyê dixwazin. Em wekheviyê dixwazin. Em dibê bira ku yanî terî ku însan jî giş wekhev dû be, giş ew be. Ma dinya gewrik fire ye. Têra me wan tev de heye. Yanî nabêjin ku terî ku ka, terî ku va zimanê we jî heye, ewkê we jî heye, hûn jî ji xwe re. Yanî ku em dawa tişkî nakin. Em dawa ku zaroka mektebê û dawa ku ewkê dikin. Em dawa însanetiyê dikin. Em dê bira zarokên me jî bi zimanê xwe ew bin, zanibin. Wela hînê zarokên me diçûn çûn mekteba kurmancî kêf dikirin, digot terî em awa dibêjin, awa dibêjin. Diçûn mekteba kurmancî jî piştî mekteb girtin qapat bû, got dayê ma mekteb hat qapatkirin em got em çap kin, em ê dî serin awa. Em rabû dî çûn, me got em çap kin, ma kîm bikin kîmlikê wan berîka me derin. Em dî çûn yanî mektebê. Zarokê me dî bi me bi şandin mektebê. Kam çav wan zaroka wer nahêlin. Me dî şandin mektebê dana kaka. Wa derin mektebê. Yanî min got dinya gewrik firê têra ma wan tev de ye. Ma qey ma ne dinya neqediyaye. Û îsanetî gerek her tişt îsanetî û zanetî û û ewkî ev e. Em dixwazin pir pir îsanetî çê bibe. Ji xwe ku van yanî zarokê me ewkê me yanî ku ew ji wana ku îsanetiyê dibê bira ku îsanetî çê bibe ka îsanetî jî tune ye. Yanî edalet tune ye. Lawkê min jî ku li Hesenkeyfê hat girtin. Li Hesenkeyfê hat girtin tirî ew ku bû. Û ê min ê dinê jî ku ez nizanim. Ne min hestî wî dî, ne zanim heye tune ye carkî gotin şehîd ketiye nizanim. Ka çi bûye jî. Erê gotin şehîd ketiye. Min hestî wî jî nedît. Ka ka miraqê van hestiya de ne jî ma ka kana hestî wî min zanima li kure ji xwe biçima serê kulma axê. Ew jî tune. Vî welê dibên li li Qulpê Aliyê Hesendînê. Cara ku dibên law wele kak heft meha li erdê manê çok Yanî zor û zehmetî pir me dî. Wele êşkî pir zor e. Şeva roj bîra me nare. Hema wiha hestiya jî me dîtana terî ki hema ku em çûne serê kulma aqê jî baş. Şok mezel mezel giş xera kirin giş ew kirin giş. Min got mezela jî giş xera kirin. Ma ka yanî mezel jî tune ne. Got Xwedê giravî anîne Sîsê kar Hesendînê şehîd ketibû. Min got êş ser êşa re ye ma êş êşa şehîda pir zor e. Pir zor a. Derî ku ana kak lawik cana ke derin hepsê wî dibînin. Xwe ji xwe ji gava korona çêbûye jî me wî nedîtiye ma dengê wî tê me bi telefonê xeber didin deng tê me hinkî lê ku ê ê vanê şehîda ku em hestiyê wan jî nabîne qîza min û mezel jî giş xera kirin. Yanî kema me çû serê kulma axê ma ka wê ji mezela rabûne wele ranedibû. Ma miribûn çûbûn. Yanî yanî ku em bêjin çi zor e. Yanî her tişt kezeba dê bav û kezeba dayika pir zor e û a xwişka jî. Ma xwe ya jî ne werî. Xwe xwe ji dêya xwe bêtir ber wan dikevin. Ti ji bîra min der. Berxê min û Hesedînê çiqa bilind e. Lolo lawa hêlîna şêr û piling e. Berxê min û Wezêr Hesedînê ketim lolo lawo darê mêwê tirî. Lolo berxê min va werûnistêm lo min dagirî. Mere kul û kederê loyê xwe bê rêjê. Lolo lawo wezê hê kul pê ketê lo bine wale. Berxê min wa wezê kul pê ketê lo bine wale. Lola me hestiyê te dîbû Lolo berxê min û me hestîkê te dîyo. Nikî min li gund bû yek li vir bû yanî xwer wê zor û zehmetiya me dî kes nebîne û hê jî em dibînin û hê jî em dibînin û hê jî em dibînin. Ha. Xwedê çêke. Xwedê sibkî nava meta Mihemed xe. Xwedê çêke, Xwedê barişê çêke, Xwedê ke îsanetiyê çêke. Xwedê ne îsana jî bes bên ser rêya ne îsanetiyê. Yanî îsanêk ne îsan be jî ku bira ku wene ser rêya rastiyê. Ser rêya îsanetiyê. Yanî tim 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 em barişê dixwazin. Tim tim kezeba me dişewite em naxwazin kezeba kesê bişewite. Yanî tim tim em em naxwazin kezeba tu kesê jî bişewite û em tim ewkê barişê dixwazin. Em tim îsanetiyê dixwazin, em tim wekeviyê dixwazin. Em ketin Azrûgireviyê ew ro bû ji xwe, roja ewilî bû. Ketin Azrûgireviyê û berê êvarê her kes çû em tenê man berê êvarê hatin me girtin. Hatin me girtin Remziye Tosin tenê ba me bû û me girtin me birin. Gelek jê bê sol birin. Wele ên sola min li wir bû min du heba sê heba bi vî milê min girt wî milê min girt yek jî min ji para tehm da min got qîza min. Qey ez bê sol werim sola mawayê bide min ez têxim nigê xwe. Wele anîn anîn min xist nigê xwe. Û baran bû gelek jî bê sol kaş kir. Li me xistin ew kirin yanî me tehm dan wele îskence me îskence me nekirin. Me re kir. Ez nikarim ew kî bikim îskence me nekirin. Yanî me me wê baranê wê ew kê zor û zehmetî me birin çûn tewqîf xistin nezaretê. Nezaretê de bû. Çar roja roja çû welê. Me birin çû me tewqîf yanî me xistin nezaretê. Me çawa birin du caran me birin tixtor û dîs me anîn hatin nezaretê. Em li nezaretê jî me got rociya xwe naşikînin. Me got em ê derî berdewam bikin. Û nan tanîn were. Nan tanîn digot bixwin me got em naxwin. Em rociya xwe berdewam dikin. Were ew kirin îja rabû me birin mehkemê. Li mehkemê me berdan. Were ku me got me got terî ke ketinê ez rû em ji bo îsanetiyê ketinê. Em ji bo nav kiyê ketinê. Got ma kî te di hepsê? Min got lawkê min di hepsê de ye. Min got yanî hema gişî min got wek gedê min in. Gişê wan min got em ji bo zarokê xwe jî ketinê û em ji bo Leyla Guven jî ketinê. Û pîrekeke ketiye em jî ketine hazir û greviyê ji bo wê. Tişa şê min da. Rabû me berdan. Berdan em hatin malê. Em cî çûn mehkemê. Mehkeme bû. Ê kom çav kim. Yanî kem ketibûn hazir greviyê. Yanî ki me me tu tişkî nekiribû û me tu şerkî nekiribû û me tu sîlehê me tune biteqîne û sîlehê me tune ne me ew bikin. Em tim jî barişê dixwazin. Daîm em barişê dixwazin. Bê ya Rebî. Ya Rebî kezeba me şewitî a kesê jî neşewite. A tu kesê jî neşewite. Û daîm daîm em barişê dixwazin. Em daîm wekeviyê dixwazin. Xwedê çêke, Xwedê îşê me çêke û Xwedê îsanetiyê bîne dinyayê çêke. Ma avê vê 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 êşê çêbiye giş giş ne ji xezeba îsan e. Giş xezeba îsan e werbî. Û yanî ki ew ki ew beyreqa ki ew ez tendik me şerê Çeneqelayê kalk û pîrkê me kirin, kalkê me kirin. Şerê Çeneqelayê ma qey ew beyreq jî ameye. Ew beyreqa ki wan jî ameya. Çimkî me stend. Şerê Çeneqelayê de û di herba Iris de û di ew de giş ême kurmanca jî şer kirin. Ka gerek gerek îsanetî, gerek wekevî, gerek ewkî çê bikirana. Yanî mere îsan nabînin. Çavê wan mere nabîne. Ez dixwazim wekevî çê bibe, îsanetî çê bibe û jiyankê xweş çê bibe. Me ji xwe jiyan nedî, ema zarokên me, ema tornê me re bibîne. Ji xwe me jiyankê xweş nedî. Îsa çend ku çend salê me yê me tu jiyan û tu ewk nedî. No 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 no.